Rejîma Esed di liv û tevger û çalakiyên xwe li navçeyên Cezîra Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Çalakiyên Partiya El Be'es, çalakiyên leşkerî û serdanên berpirsên pilebilind û gelek çalakiyê din jî. Duh li nava bajarê Hesekê serkirdayetiya polîsên rejîmê li navenda Ketîbeya Parastinê ahengek derçûna xoleke çekdarên ewlekariya xwe ya navxwe li dar xist. Di wan merasîman de wêneyên serokê rejîmê Beşar El Esed û bavê wî Hafiz El Esed hatin bilindkirin. Her wiha nemayîşine leşkerî hatin pêşkêşkirin. Beriya çend rojan jî şaxên Partiya El Be'es yên Dêrik û gundewarên wê kongirên xwe yên salane li dar xistin. Şaxê Hesekê yê Partiya El Be'es di rûpela xwe ya fermî de belav kiribû ku şaxên Dêrik û gundewarên wê yên Partiya El Be'es kongirên xwe yên salane li hola şaxê Qamişlo yê Partiya El Be'es îro li dar xistin. Piraniya şaxên Partiya El Be'es ku kongirên xwe li dar xistin yên gundên Erebên Xemerbûn yên Projeya Zinara Erebî ku ta weke îro jî li wan gundan dimînin û gundên xwe berfireh kirine û hîn li ser zeviyên cotkarên Kurd in û xortên wan jî li nava asayîşa PYD'ê ne û gelek keç û xortên wan di nava dezgehên PYD'ê de kar dikin.